شش پارتی و فراکسیونên ku navê partiyên Kurdistanê li xwe dikin biryar girtin ku di asta sefîr û balyozxaneyan de dîplomasiyeke xurt bidin destpêkirin û pirsgirêka Kurd a li Bakur û Tirkiyeyê bixin rojeva wan welatan. Armanca serekecê Sefareta Amerîka û pişt re jî serdana sefaretên welatên Ewropayê ye. Gaveka dîplomasî em didin berxwe, em pirsgirêka Kurd, pirsgirêka Kurdistanê bi çavê me, bi çavê şeş partiya, bi çavê vê encama konferansê bi wê nirînê em bidin berwana. Mesela me çiye çin ne? Partiyên Kurdistanî di dixebatên xwe yên dîplomasiyê de ji welatên Ewropayê bixwazin ku zextê bidin ser dewleta Tirk û PKK ku şerê çekdarî bidin rawestandin. ji bo îqnabûna hem hikûmeta Tirkiye û hem zî PKK ji bo ku şer dawî be, ji bo ku masê da bi çerçeveyek siyasî da, zemînek siyasî da, dîplomasî da çareser be, danûsandin çêbe, vê çerçevê de em dibêjin hûn her du alî îqna bikin. Partî û fraksiyonên Kurd dê di qada dîplomasiyê de ji Amerîka û welatên Ewropayê bixwazin ku pêvajoyeke nû bê destpêkirin li îcar li gel PKK ew jî mixatab bêne girtin. Divê pêvajoyeke nû dest pê bê. û divê meselê jî de divê hemû partiyên Bakurê Kurdistanê, dewleta Tirkiye û garantorên navneteweyî beşdarî pêvajoya nû bibin. Em ê di vî warî jî de talebê xwe ji dewletên dinyêr bikin. Ji bo dîplomasiyeke bihêz, biryarên konferansê dê pêşî bi zimanê îngilîzî û pişt re jî bi zimanên cuda bê wergerkirin û ji nûnerên hemû welatan re bê neşandin. Partiyên Kurdan dibêjin Kurd di qada şer de serkeftîne, di qada siyasetê de jî tek diçin. Ji ber vê yekê vê carê giranî bidin ser siyaset û dîplomasiya navneteweyî. Maşallah dekak. Rudav Ahmet.